Dem baş temaşevanên hêja xelekek nû ji programê Hevpevîna Arkê mijara me îro li ser wê yekê ye agirbesta ku li Sûriyê ji aliyê bi serperiştiya Rûsya û Amerîka hatiye ragihandin. Herwiha rejîmê jî li hin deveran hat gotin ku ew ew rêkeftin xerq kir, min pêk kir. Gelo sûde ji vê rêkeftinê çi ye û li dû xiv jî wê çi bîne? Ji bo vê yekê jî mêvandariya Birêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawêjkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê kiriye. Birêz tu bi xêr hatî. Spas, bi xêr, selamet. Berî her tiştî em dixwazin nas bikin rewşa agirbestê. We agirbest çawa dî? Dixwazin berfirehî li ser biştexil. Berî agirbestê çi hebû? Çi çêbû? We çawa dît? Belê. Spas ji te re ser vê derfeta te da me ji bo beşdariya me li Ark TV. Em serkeftinê ji we dixwazin. Gelek spas. Bi rastî ev agirbest hat netîca yanî encam nî û cihûd nî wek dê ew dîmistora bi alîkariya Rûsa û Emerîkana xwest wek dê rawestandinek ji vî şerê han bê wele wek dibê di vê qonaxa han de bi şiklekî demkî jî bê bes zanibin wek îxtîbarekê ji her du aliya re ji aliyê opozisyonê jî re û ji aliyê rejîm û bêtir rejîm û alîgirê wê. Ev agirbest hatiye gelek tesîrat hatin kirin û gelek tesîrat hene heta hiştik ev agirbest bê şikirin. Du tişt hene. Ya yekem û Rûs naxwaze têkeve şerekî dûdirêj li Sûriya wek mesela Efxanistanê tu bi bîra wê yî. Wê çaxê jî digo hikûmeta Efxanistanî ji me xwestiye û em derbas bin Efxanistanê û wek dibê ket mistenqeekî wê çaxê dihat gotin gelek qurbanî danîn û gelek tedhiyat danîn û wek dibê îqtîsadê wê û aboriya wê gelkî qels bû. Ew naxwaze ew tecrûbe îro di hundirê Sûrî de ji bê kirin, ew dixwaze yanî tim di bala wê de ye gi vî şerê han dirêj neke di hundirê Sûrî de ji ber ku li ser wê tehdaya keyî. Ya din tiştê tiştê din jî Ewropî jî piştî ev şerê dûdirêj dîtin koçberiyek gelkî zor û mezin bi alî wan diçû, xeterekê ew jî li ser emnê wan ê qewmî teşkîl dike û di hundirê heta Di nava koçberan de, di nava koçberan de gelek grûpên tundre jî derbas bûn Ewropa û me dî ew mesela li Fransa hat kirin û li li Broksel, li Beljîka hat kirin. Ew ji va hîsabata dikin û netîca ew dexta tirkî jî, dexta tirkî jî ser Ewropiya heye û ez ê Ez ê gelek koçber bi alî we de rêkim heger hûn wek divê vî şerî ne rawstînin û hûn alîkariyê mir nekin yanî ew jî mesela tirk jî dextekê li Ewropiya dikin di vê meseleyan de. Ew tişt ev du tiştê esasî hişt agirbesta ku lo tê dibê fikirandin û lezek bê kirin di agirbestekê wek merhela yekem yanî. Yan Rûsya naxwaze zirareke bêtir deyne. A Rûs tadeye tadeye yanî Rûs du tişt leşkerê wê neyên kuştin. A du tişt hene tadeyê Rûsa dike. Ya yekem ino aboriya wê ew ê nikaribe berdewam bike vê mesela han yanî me bihîst. Her rewşa ya aborî jî ne baş. Me bihîst meselen got wela ji ji nûçeyên mewzifeyê xwe mesela serê 20% Ne dawan kêm kir. Ana ev mesela han li Herêma Kurdistanê çêbû. Herêma Kurdistanê ne dewletek bi serbixweyî û ne xwedî îqtîsadekî misteqil û serbixwe û netîceya dixûta de lê hat kirin. Muhawela kûr kir, xwest pê umûrê xwe wek dibê pêşkêş xwe û li pêş helek wê ekîd bê dîtin. Lê Rûs dewleta me her a du dad mezin di alemê de tê Mijara ku wilo dikî, tişkî wilo dikî gelek zerer îden tadeyiyê dibînî di vê mesela şerê xwe yê Sûrî de. Ya duda gelek xelkê bisilman, gelek cemhûriyatê bisilman di Îtîhad Rûsî de hene, ew jî qebûl nakin ev berdewamiya şer û îro ew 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 cemhûriyatê îslamî di hundirê Îtîhad Rûsî de ew zanin Rûs îro bisilmana dikuje di hundirê Sûrî de. Hesaba ji vê jî dike wek dibê Rûs hesaba ji vê mesela han jî dike. Ev agirbest hat danîn û wek dibê Meclis Emin muwafeqe kir do li ser vê sekinandina han bi tevayî û deng kamil jî anî. Em jî bi hêvîn yanî ev ev agirbest bi rê keve. Miletê Sûrî ew jiyanê datîne, miletê Sûrî ew di zehmetî û nexweşiyê de wek dibê jiyana xwe dibêre. Em bi hêvî nik ev agirbest pêk lê bawerî di raya min de vê rejîmê nayê. Ev rejîm naxwaz agirbestê wilo bi rêk bibe ji ber du tişta. Ji ber ku baweriyayê bi çareseriya siyasî nayê di dirê Sûrî de û ew dibîne bi di warê leşkerî de ew ê karibe berdewam bike û Rûsî ro li pişt û Êranî li pişt in. Ya duda jî biryara wê ne di dest wê de ye. Rejîma Sûrî îro biryara wê di destê Hizbullah de ye û destê Îraniya de ye û Rûs piştgiriyê dike ji vê rejîma han re bi xurteyî. Mebest ji vê gotina te fişar ji hundirê Rûsya li ser Rûsya hebû heta ku qebûl kir, erê kir ev tişta. Rejîma Esed, gelo rejîma Esed piştî 5 salan ji kuştin, wêrankirin, derbederiya ku çêbûyê çawa qebûl kir narîna te? Çawa hişt ev agirbest çêbibe yan jî qebûl bike? Ina ew di bin zexta Rûsî de ye. Rûs zextê dikin, Amerîkan zextê dikin. Yanî îro em bibêjin nebêjin du cebhe hene. Cebhak Amerîka wek divê serpiriştiyayê dike, opozîsyon e, dewletê erebî in, xelîc û ew û tirk in û cebha li aliyê din jî rûs in û êranî in û ew mîlîşiyatê tabiê wan û rejîma a Esed e. Ew îtîfaq navbêna Amerîkan û Rûsa di çêbûye, Rûs kare zextê û fişarê li Beşar el Esed bikin û dibêt vê agirbestê qebûl bike. Lê tim Ew agirbest tiştek heye wek dibê navê wê ino mumkin îxtîraq bibe ji ber ku ne bi zelalî ne bi zelalî tê de tîn ew agirbest yanî wextê Rûs dibêje ji heqê me yê em li Daiş û Nesra xin û çi grûpê tundrew ew gotina çi grûpê tundrew ew vekirî grûpê tundrew kî ne ji xeyrî Nesra û Cebha kî ne û Daiş li vê me re disekin û rejîm jî rejîm jî vê gotina han dibêje û rejîm hicetek wê din jî heye dibêje Nesra li her deverek Sûrî jî heye yek jê meselan mentîqa Darê ye mentîqa Darê ya nêzîkî wek dibê Qesr Cemhûrî Qesr Şe'bî Nîzam dibêje Nesra ew îro heye ew hebûna wê di hundirê Dareye de ye Dareye jî bajarekî mezin e mentîqak mezin e ez Cîranê wan bûm wek dibê ez mentîqa nêzîkî Darê ya Şamê ez mamê. Mentîqa Darê mentîqa gelkî mezin e û fireh e. Wextê tu dibîne hemî Nesranê îden tu xirûqat e. Opozîsyon jî ew jî dibêje eger Darê ya nekeve agirbestê em qebûl nakin. Ji ber vî heyî mere dibîne yanî ev agirbestê wilo zeîf in lê dimîne li ser her du Ew dewletê ê mezin îro ew riayet dike divê ew zextê bike û fişarê bike li her du aliya bê qebûlkirin û bêtir rejîm rejîm miraweatê wê xuya ne tiştê gelek agirbestê berê çêbûne di 2012 de wextê ew miraqibê duwelî hatin ê ereb hatin wê çaxê jî wê demê jî dîs ev rejîm xirûqat wê dikir ji ber ku ew wek dibê hêza wê eskerî xurtir e, îstixbaratê wê xurtir in di hundirê Sûrî de ew kar bêtir xirûqata bike û wek bi uslûbkî yanî nê xwanêkirin ji dinyayê re ka kê kiriye. Agirbest sûdê digihîne rejîmê? Agirbest digihîne wê ji ber baweriyê wê ye. Baweriyê wê bi temamî bi agirbestê nayê. Ew tim û tim di bala wan de ye ev rejîm û ew kar çareseriyek eskerî bibîn ji mesela Sûrî re hasten taybet ji vê dema dawî piştî ew wek divê piştgiriya Rûsa û û ew mesela ezmanê Sûrî ket destê Rûsa rejîm bi gelekî pêş çû û gelek herêm ketin destê wê ew tim hêviya wê Wê meselê de nû kari çareseriya eskerî ew kari têx destê xwe deverê Sûrî hemî û got jî yanî serokê rejîmê ev mesele got jî. A di da a di da yanî ew ew dibîne nû gelek grûp hene di hundirê Sûrî de ew behsa wan nake rejîm yanî wek ew mîlîşiyatê şîî nayê behskirin. Yanî ev mewdû di agirbestê jî heta bi zelalî behsa wan mîlîşiyata nake. Ew mîlîşiyat Yanî hinek ji opozisyonê dibînin û ew jî wek DAIŞ in. Hizbullah û DAIŞ wek hev dûyî. Pasdarên Îranê jî. Dibînin ev ev bisilmanê ê şîa ê tundrew temsîl dike û ev jî bisilmanê sunnî ê tundrew temsîl dike ê nefsa zihniyetê. Yanî zihniyeta Hizbullah û a a DAIŞ wek hev dûyî û her du jî tundrew dibe yanî her du jî nefsa teamilê bê kirin. Ev mesail ne zelal in. Ya din ev agirbest hatî danîn kî muraqebe dike? Çavdêriya vê agirbestê wê kî dike? Amerîka û Rûsya dibêje di riya Amerîka dibê di riya îstixbaratê xwe de û riya kesê çalakvan ê li erdê. Lê Rûs ew hazir in ew di hundirê Sûrî de ne ew zanibê kî kî bêtir ew mesele dike. Lê ka ew hêza a karibe Himayet bike, parastin bike vê agirbesta ha li erdê nehêle ew xirûqat çêbibe, ew zanibe kê xirûqat kirine. Ev mesele ne îca mere dibîne yanî hîn ew dewlet. Û ew kesê ew çavderiya vê mesela han dikî ne bi wê zexma han ne bi wê xurtbûna han ev agirbest wilo pêk anîne li erdê. Me re dibîne ino zeîf e, me re dibîne mumkin û îro jî îro jî gotin li gelek ciha hatiye xerabkirin. Li Der'a li Adûda meselen li Telbîsê. Telbîsê li aliyê Humus li Hemayê ino çêbûye li Sahil çêbûye li mentiqa cayê Tirkmana sê kes hatine kuştin ji muarada. Yanî ev mesele me dibîne ev xurûqat wê çi bû rejîm ew dest pê dike rejîm hatî naskirin hatî xwe ne cara yekê va tiştê han dike. Opozîsyon wê zirarekê baş bibîne tê nerîna te? Ne opozîsyon wê zirarê nebîne wextê ev her du dewlet cedî bin di mesela agirbestê de opozîsyon çiqasî karibe xwe zebit bike çiqasî karibe yanî vê mesela han ew jî wilo binkî cediyet li ser bisekine mumkin e Ev kesê îro ew riayeta vê vê agirbestê dike mumkin e bibînin ino ev rejîm ew wek divê slodanê xwe dikevin ew esalîbê xwe dikevin ew tim mesela xurûqata de ew dike mumkin e siyasiyen bibe ji nahiya ji salhê opozisyonê lê nahiya çekdarî Rejîm îro piştî piştgiriya Rûsa jê re bi rastî gelek dever bi dest xwe xistin yanî. Ne cidîbûna Amerîka û Rûsya sedem çi yî? Yanî berje negiheye ew dema berjewendiyên wan? Negiheye dema berjewendiyê wan û li cem Amerîkana tişkî gelkî îro giring heye ne mesela rejîmê ye. Mesela rejîmê hinkî ji alî rejîmê de bi lawazî teamul dike. Ew dibînin mesela grûpên tundrew ew jê muhim in wek DAIŞ û şerê DAIŞ bûyî mesela gelkî muhim. Û te dît jî ew nakokiyê di nabêna wan û Tirka di mesela hêzên Sûriya Demokrat û ew Tirk çilo êrîş dike va hêza û Amerîkan qebûl nekir. Mesela grûpê ê tundrew mesela DAIŞ gelkî muhim in ji Amerîkana re. Rûs jî Rûs jî mesail nîwê aborî, îqtîsadî hene. Tişt nîwê di hundirê Sûrî de ne dixwaze bi dest xwe bîne wek bibe wek rêkeftinek di nabêna wê de û wek dibe Amerîkana de. Meselê gazê û neftê û sahil yani dixwaze ew mesail wek bibe wek rêkeftineke di nabêna wan de û nabêna Amerîkana de. Rûs ji ber ku dibîne îro di Rojhilata Navîn de mesela Sûriye di dest wan me ye. Ji Lîbya derketin, ji Yemenê derketin, ji Misirê derketin. Ev menatiq di Şerq el Ewsat de ew di Rojhilata Navîn de Sûriye me ye. Rûs tu carî dev ji Sûriye bernade wilo bi rehetî divê tiştî xwe pêk bîne di hundirê. Birêz Abdurahman em ê navberekê bistîn careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurd careke din li we vedigerin. Temaşevan hêja careke din silav, careke din vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawişkar ya PDKS'ê. Berêz Siûdiyê, Erebistana Siûdî gelekî riş bû li ser derbasbûna bejayî ji bo Sûrî. Di vê dema agirbestê de dengê Siûdiyê nema. Gelo Rûsya û Amerîka wê razî kirin yan çi heye li dû vê yekê? Rûs piştî ew mersela kongreyê wek divê opozisyonê li welatê wê çêbû li ser erda wê xwedî wek ew îro piştgiriyê ewilê ji opozisyona Sûrî re a Siûdî ji ber ku wê karîbû ew kongrê han damezranda li Siûdiyê û piştgiriya wan dikir jî bi rastî Siûdî wextê didît Rûs bi wê zexma han. Û wek dibê hemî menatiqê Sûrî û herêmê Sûrî qesf dikir bi balifirê xwe û deng û bêdengî ji alî Emrîkan di li hembera wê qesfa han. Teban ev xelkê Sûrî û opozisyona Sûrî dengê xwe bêtir digihandin Siûdiyê. Yanî nû Siûdî dibê tu bi hawara me dibê tu yanî îro me wek dibê melefê me bêtir ketî destê te ji alî ji destê Tirka derket ket destê Riyadê. Siûdî xwedê dixwest ew dema ku em ê derbas bin di rê Sûriyê ew tehalfa wê a îslamî, tehalfa wê îslamî a sunî bêtir. Ez dibêm ew cedî bû di vê mesela han de. Xastem piştî dîtin bêtir karîbû tiştî li Yemenê bike. Û ew jî reddek bû li ser siyaseta Êranê û tedaxulatê Êranê di Yemenê de û di Libnanê de û te dî belkî ev bêtir mesela Libnanê vê dema dawî tiştê bû yanî Siûdiyê dîs biryarek wa germ tûj wek dibê stend wextê qut kir ew musaedat û alîkarî li ser Libnaniya xwest wek Libnanî heddekî deynin ji mesela Hizbullah û tedaxulatê wê di şûnê mesela dewletê erebî de û piştî û Tekîdat jî hene tedaxulayê di şûnê Yemenê de Êran gelekî wek divê bi zexmekê bi tişkî tûj derbasî wek divê welatê erebî dibe Siûdiyê bêdeng nasekine. Bêdeng nasekine li hembera va êrîşên Hizbullah û Êran û ê din li ser welatên ereba. Siûdî xwest wek inzarekê bide Rûsa jî bide Emerîkana jî ino em hevbendiyek me heye Em mumkin e di kîjan demê de em derbas bin welatê Sûrî. Deban wê çaxê em ê min nivîsandinek ji nivîsand min got bêtir ev tehalfa îslamî a sunnî siûdî ew ê derbas bi ji ber ku Sûrî wê bibe wek şiklê mehmiyeta. Ew ê derbas bi menatiqê erebî ê sunnî ji bo ew hîmayet bike ji DAIŞ û ji Nusra û ji rejîmê jî. Rûs ji xwe ew mesela sahil û elewî ew hîmayet dike. Û Kurd jî em bêtir wek divê îro Emerîkan dibînin em helîfê wan e. Asten yanî piştî mesela şerê DAIŞ û li Herêma Kurdistanê û çilo cenabê serok karîbû ew ew tenzîma tundrew bişkenanda li deverê Kurdî û wek divê ew dûrî Herêma Kurdî xist ew bû ciyê serbilindayiyê cem hemî Kurda û wek divê dengek jî da mesela pêşmerga û çilo karîbû beramberî DAIŞ wek divê Gelek tişt pêk baniyane. Kurd jî dibûn mesela Amerîkan dibînin Kurd helîfê wê ne. Yanî û ev alîkariyê wan ji YPG re û ji hêzê Sûriya Demokrat ew jî dikeve îtarê îtarê muaciha şerê DAIŞ dikin. Mesela DAIŞ ne di îtarê siyasî de teanî lê ji ber ku Amerîkan dibînin helîfê wan î Kurdî esasî cenabê Serok Mesûd Barzanî û çi kesê wek dibê Hewlêr e. Yanî li ser vê şopa wî siyasî a bêtir bêtir wek bê nahiya aşîtiyaniye difikire, bêtir nahiya îtîdalê difikire. Amerîkan razî ne ji vê siyaseta a kurdî a mu'tedil gelkî razî ne. Fe Siûdî wê çaxê inzarek da hişt Rûs û Amerîkana bigên hevdû di mesailnî mueyen de û karibin ev agirbest pêk bînin û em bi hêvî nin. Ev Siûdî ji aliyê Amerîka hatiye razîkirin. A tabi hatî razîkirin. Nexşereyek wek te ana got nexşereya Sûriya paşerojê hatiye dayîn heta got. Siûdî Siûdî wek dibê hevalbendekî giring ji ji Amerîkana re û îro tev zanin dewletê Xelîc hemî serpiriştiya wan îro Siûdî dike. Siûdî ne ew dewleta ku îro rehet bi Amerîkan wan paşguh bike ji ber ku îro ew serpiriştiya Xelîc hemî dike û dewletê Îslamî Pakistan pê re ye. Dewletê Erebî Tirkiye pê re ye, Tirkiye pê re ye ne. Tirkiye, me war ser Tirkiye, me behsa Tirkiye kir. Yanî tu nabîn ev rêkeftin Rûsya wekû tenazulekê kir ji bo ku got Tirkî derxê ji dervî muadeleyê yan jî dûr bixe. Rast dibine ew ew agirbest gelek armancê wê hene. Yan jî Tirkiye deverên ew deverê Efrînê ew devera tobaran neke. Yanî tu ev agirbest gelek armancê wê hene. Ji xwe ya yekem a emelî û li erdê ew rawestandina şer û bihêlê wek dibê ev miletê Sûrî hinkî wek dibê nefesa xwe bistîne ew ya a esasî gihaştina wek dibê alavên mirovatî ji miletê Sûrî û ew bajarên dorpêçkirî ji sê çar sala di nahiyê însanî Ew hedefa esasî ewil nahiyê însanî baş bû li erdê yanî. Lê ya du da taban Ew jî gelek caran nayê kirin. Ew nahiyê însanî jî nayê kirin. Armancê wê ê siyasî ew jî gelek in. Yek jê armancê wê siyasî wek me got Rûs dixwazî yanî zû zû ev şerê han rawestê ji bo gelkî wek dibê tê di mijûl nebû û gelek tişt mesailnî din nexesirê. Û Emrîkan û Ewropî jî dixwazin ji bo mesela koçbera hinkî hedekî ji vê mesela han re deyne ev xelk li cihê xwe bimînin. Lê mesela Tirka û Rûs taban em zanin piştî ew mesela xistina teyara wan yê Rûsî ew nakokînî baş din dirê Tirka. Lê Tirk jî vê dema dawî di û heta wextê êrîşî menatiqê herêma Kurdî a Efrînê kir û menatiqê li alî Helebê li çiyayê Helebê. Xwest wî jî têwerdanekê bike û xwest wilo wek heta wê jî tehdîd dikir ino em ê derbas bin wê mentiqan û em ê mentiqak aram çêk li alî Cerablsê û Ezazê û ew Rûs dixwest vê mesela Tirkî hinkî bisekine. Yanana ev rawestandina şer û agirbest Tirk jî şemil dike. Tirk jî çênabe ew jî menatiqê êk qesf digirt bê ew jî bisekinîne. Yanî. Armanca Rûsya jî ew bû. Yek jê ew yek jê Tirkiye dibe hinkî hedekî ji Tirka de yanî Rûs hisiyan û Tirk cedî ne di vê mesela han de û Tirk ne dûr derbas bûn xwestin piştî taybet piştî Siûdiya Erebî jî wek dibe destê xwe da Tirka û xwest wek alîkar bin di vê mesela han de îtîfaqek hebû xuyayî nabêna Siûdî û Tirka li ser vê meselê. Tê Qaîda Incirlik vekir ji teyaranê Siûdî rû balfirê Siûdî û hatin Qaîda Incirlik Rûs hisiyan meselak cedî heye. Ino Tirk mumkin e û Siûdî pêr mumkin e derbas bin erda Sûriyê. Amerîka jî ne cedî ye bi Tirkiyê re. Tirkiye helîfekî û hevalbendekî xurt e bes li van di van rojên dawî de ne gelekî. Rast e yanî ana têkiliyê Tirka û Amerîkana Di vê dema dawî de hinkî ew sisteyî ketê, yanî partiya Erdogan em bibêjin nebêjin partiyak îslamî ye. Erdogan wilo tewecihek wî îslamî heye û eşkere û xuya yî û wek divê bêtir dema îslamî siyasî jî dike em jê re dibêjin wek Ixwan Mislimîn û ew. Lê Amerîkan hesab dikin dewletek vî rengê han wextê vê teweciha îslamî de mumkin ser demek dirêj Nemîne ew helîfê wê esasî di mentiqê de cihê îtîmadê cihê îtîmadê û gelek gotin jî tê li ser tirka hat gotin û mesela DAIŞ di riya sînorê wê derbas dibû dema Cebhet Nesra dikem ev mesail tev wilo li cem Amerîkana bû cihê istifamê û cihê hinkî û li xwe vegere Mesela têkiliyê bi tirka. Ino belkî wextê ew têkiliyê xwe bi tirka re hinkî lawaz bike, zeîf bike belkî tirk jî li xwe vegerin binerin ino ev siyaseta wan î wilo ne zelal di va mesela Sûrî de û ew têkiliyê wê bi hinek mecmûatê îslamî di hundirê Sûrî de ino mumkin ew jî li xwe vegere û binerin wê hulefaê xwe ê ê esasî bixesire di herêmê de. Paşê birêz De Mistura got Cunêf wê berdewam bike, biryara hefteya Adarê dest pê bike. Hûn çi dibêjin li ser vê yekê? Ê em dibêjin, em dibêjin ji ber ku ev ev agirbest çêbû û ev agirbest ana opozîsyon û wek dibê agadar kir jî De Mistura û û Umem Mutehîde jî û heya du hefteyayî Em wek tecrîbakê ji rejîmê re, ew dibên wek îxtîbarekê ji rejîmê re. Ev agirbest hedefa wê û divê her çareseriya siyasî divê pêk bê. Ne xayeta agirbestê jî ne mesela bes şer raweste lê divê çareseriya siyasî jî pêk bimeşe. Heftê Adarê wan tehdîd kiriye, heftê Adarê tehdîd kiriye wextêk ev şer raweste heta Wê demê ji bo wê gavek gelkî baş bi û ew ê amanî wek dibê hêvînî baş ji miletê Sûrî re û ji kesê Sûrî bi tevayî re ino mumkin e hêviyek heye ino ew Cinêv hinkî bi ser keve. Lê wextê ev agirbest di 48 saeta de bêtir merek kare vê demê bibêje. 48 saeta de ev agirbest wextê şikest û tiştek nema di agirbestê. Rastî hêviyê siyasî jî. Mebesta te garantiya wê yekê çi ne? Yanî rejîm careke din wan guftugoyan berdewam bike yan jî? Na ez dibêm na rejîm ew dimîne wek miştergoxtê ew îtîfaqa navbêna Rûs û Amerîkana de. Dereca cediyetê heta çi demê Ew jî girêdayî heya çi girêdayî meselê. Yanî wextê Rûs ji rejîmê re bibêje em cedî ne di mesela Agirbestê bi Amerîkana re çi a siyasî be çi a leşgerî be rejîm ji xwe ber wê qebûl bike lê ji ber ku rejîm îro biryar ne di destê rejîmê de ye. Biryar ne di destê lê rejîm xwe dilîze di mesailê leşgerî li erdê rejîm dixwaze û gelek dever bi dest xwe xwe ji bo kaxeza xwe di Cinêvê de xurt bike û wek bibêje û vay ez karim yanî ez karim Ew çi herêmê çûne ez karim vegerînim. Lê ne nebûyî rengê îro xte ev agirbest xera bibe û wek Amerîkan û Ewropî û Siûdî û Tirk zanibin serê 100% rejîmê wê xera kirî diraya min de wê çaxê wê ev dewletanê me zikir kir. Ew ê têkiliyê xwe bi opozisyonê re ew ê bêtir li pêş xin, ew ê bêtir dama wan bikin, ew ê wê bêtir heta çekê eskerî û ew wê bê guhertin, wê muadele li ser erdê ew ê jî bixwazin biguherin û ew ê ji Rûsa jî re bibêjin ino helîfê te, hevalbendê te rejîma Sûrî ew mesela agirbestê xera dike. Û çexê wê bê guhertin ew muadele namîne, ev jî bêdeng namînin di meselê de. Birêz em dikarin bêjin dem hatiye yan jî komkujî rawestin, kuştin rawestin li Sûrî bêhna çareseriyekê tê. Dem hatiye tiştekî wisa li Dem ez dem gava ewil e. Gava ewil. Gava ewil e li ser çareseriyek bes mumkin e wextek dirêj bistîne. Lê dem hatiye her her du heyva sê heyva tu dihisi gavnî tên stendin ber çareseriyek siyasî bes bi giranî ne bi zelaliya baş. Gelek spas birêz Ebdurehman Şêxî, endamê Komîteya Rewşker ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê ku rûyê me re beşdar bû. Gelek spas. Spas mamoste. Belê temaşevanê hêja spas ji bo ji ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.